Dîwana hestiyan, erd agron, weşanên aryan. Pirtûka helbestan a erd agron a bi navê dîwana hestiyan ji weşanên aryan derket. Erd agron girtiyekî siyasî ye û zêdetirî 20 sal di girtîgehên Tirkiyeyê de tê girtin. Heya niha gelek nivîsên wêjeyî, gotar û helbestên wî bi navên cûr be cûr di rojname, kovar û malperan de hat teveşandin. Berê jî pirtûkên wî bi navê rastîn hatibûn weşandin. Lê êdî di berhemên xwe de navê Erd Agron bikartîne. Nivîskar Erd Agron di beşa kurtejiyanê de ji dêvla xwe cih daye agahiyên ayîdê mîtolojiya Yewnan û çîroka Agron ku vediguhere çivîka baranê. Agron û xwişkên wî ji xwedawenda axê pêştir ji tu xwedayî re rêz nedigirtin. Ji ber vê sekna wan hemû xweda bûn yek û biryar dan ku Agron û xwişkên wî bên ceza kirin. Cezayên wan hat birîn. Xwedayan Meropîs dagerand bûmekî, bîsa dagerandin qaqlibazek û Agron jî bû tîtirwaskek. Bavê Agron Ewmulos jî kirin qijik. Li gor hin gotinan Agron bi cezayê ku lê hatiye birîn netebitiye û hîn jî wek berê difikire. Helbestvan Erd Agron li gel ku di girtîgehê de dîlgirtiye jî di helbestên wî yên dîwana hestiyan de xwendevan esaretê nabîne. Dem ji bo hestiyên winda yên lehengên gelê Kurd dibe deng û dem jî bêhna wan hestiyan li hevokan bar dike. Derwêj sekinî û çok da erdê. Pêşî duayek kir. Piştre bi destan ax veda û hestiyekî reşbûyî derxist. Hê jî ruhtê de heye. Ji min re xençerekî zîvîn bînin. Bûkeke nû ji nava potekî spî xençerek derxist anî. Derwêj zendên xwe hildan, du damar hejmartin, lêya siyan sekinî. û pozê xencerê lê da. Dayîkekê taseke zîv daber. Dilop, hêdî xwîn nuqitî. Piştre jineke bi dergûş û bi destnimêj şîrê xwe dot tasa zîvîn. Xwişkekê qalkê birîna xwe rakir û avêt navê. Qîzeke xama hê sîr ji çavên xwe guvaştin. Zarokekî diranê heft saliya xwe avêt navê. Zilamekî piçek ax firdand bi ser de. û jineke ciwan tas kirt birdanî ber tavê. Şîr û xwîn bi tavê meyiyan. û derwêj hêdî bi ser rûyê hestî da. Hestiyê reş hêdî spî bû. Hêdî rehber da erdê. Çavê her kesî vekirî ma. Di dîwana hestiyan de her helbestek mîna kurta fîlmekî ye. Di helbesta aştî de nivîskarê ku di 16 saliya xwe de tev li refê şervanên azadiyê bûye û di 21 saliya xwe de dîl hatiye girtin, gumana xwe ya li hev hatinê ve dibêje. Pêşî saxên me hatin. Bû cejin kêf û hêvî bû dermanî keserê. Lê ji me re pir dîtin û li me hatin xezebê. Piştre miriyên me hatin. Bû şîn. Zemarên dayîkan. Gihaştin ezmanê heftan. û li ber deriyê her malê konek hat vegirtin. Termên me û hestiyên me hatin dizîn. Gelo em ê çawa li hev werin. Dîwana hestiyan a Erd Agron ne tenê pirtûkeke helbestan e. Her wiha destana berxwedêriya lehengên vê axa qedîm e.